Gefên Tirkiye dijî herêmên Kurdan çi li bakurê Sûriyê yan Iraqê bi dawî nayêt. Piştî destbisergirtina Efrînê Tirkiya gefan li Menbicê û heta Qamişlo dikit û li aliyê diyê sinorî gefên pêkînana hêrişan bi ser Şengalê û Qendîl dike û eve bi behana parastina tuxîbê Tirkiya û şerê wekû ew dibêjit tîrorê. Serokkomarê Tirkiye dibêjit ya pêdivî li Şingalê em wê bikîn. Temennîmiz odur kî. Em hêvî dikin hikûmeta Iraqê wê tevlî operasyonê be bi awayekî pêtivî. Eger ewan kêşe hene em dikarin kombûneka du alî bikin. Tirkiye dê ya pêtivî bike ji ber ku hind sebir nemaye li ser nîgeraniyên Şingalê. Serokwezîrê Iraqê ferman da hêzên leşkerê Iraqê tevaya tuxîbê welatî kontrol bikin li dema gefên Tirkiye xurtir dibin. Hikûmeta Bexda û Enqere di peywendiyan de ne derbareyê operasyonên leşkerî yên Tirkiye di nav Iraqê de, lê Heyder El Ubadî dibêjitin çi rêkeftin digel Tirkiye pêk nehatîne. Telqîna îtisalen hatîfîyen. Me peywendiyeka telefonî li gel Serokwezîrê Tirkiyê hebû û Bin Elî Yildirim piştrast kir ku Tirkiye rêzê li serweriya Iraqê û sinûrê wê digire. Her wiha piştrast kir ku çi rezamendî û pêkînana operasyoneka leşkerî ya hevbeş nînin. Iraq dijî her hêzeka biyaniye hêrişan bi ser welatekî hevsinûr bike û Serokwezîrê Iraqê Heyder El Ebadî piştrast dikit ku destûrê Iraqê rê nadet xaka Iraqê dijî welateka dî bête bikarînan. Tu'rifûn Tirkiye îdha muşkile me'a. Hûn dizanin Tirkiye kêşe digel pkk heye. Derbarê hêrişên wan ji Iraqê bû nava Tirkiyê. Di vî warî de Iraq pêgirî bi destûrî heye. Ew destûr rêgir e desthelatek yan karbidestek rê bide bikarînana xaka Iraqê dijî welatekê dî. Cêgirê Komandarê Hêzên Hevpeymaniya bi Rêberayetiya Amerîka di konferanseka rojnamevanî de helwîsteka ron derbarey gefên Tirkiya nebû. Ev di navbera hikûmeta Iraqê û Tirkiya de ye. Helbet Tirkiya derbarey pkk nîgeran e, lê ew wê çi bikin pêwendî bi hevpeymanana ve niye. Şervanên pkk li sala 2015 çûne Şengalê piştî hêrişa çekdarên DAIŞ'ê bi ser deverê û jiyana hezaran Êzidiyan parast û roja îniyê tevaya hêzên xwe vekêşan. Peyvdarê Yekînên Parastina Şengalê dibêjit, Em hêzeka Iraqî ne û qanûnî ne. Tehdîdê dewleta Tirkiyê jî gelekî ser ser Şingal dihatin. Gotin em midexela Şingal bikin, em ê emeliyekê heta nikî hinek cara ser navê hikûmeta Iraqê jî dipeyivîn. Gotin em ê êrişî bi hikûmeta Iraqê re me plana kiriye em ê operasyona li Iraqê de ser PKK'ê çêbikin. Bes vê tiştî hikûmeta Iraqê berdevkê hikûmeta Iraqê gote bêje hikûmeta Iraqê fermî derket got me tiştekî wisa pê re plan nekiriye bi Tirkiye re. Wezîrê ji derve jî Iraqê jî derket got me tiştekî wisa nekiriye. Em jî em ê li vê derê de bimînin em qaweteke Iraqî ne. Hêzeke Iraqî ne a qanûnî ne. Peyvdarê Komandariya Hêzên Hevbeşên Iraqê General Yehya Resûl li daxuyaniyekê de got, Niha devera Şengalê bi tevayî li bin kontrola hêzên Iraqê de ye û piştrast kir ku şervanên pkk ewa Tirkiye wan dikite armanc ji Şengalê vekêşan. General Yehya Resûl dibêjitin erkê leşkerê Iraqê xak û xelkê wê biparêzit. Yebeşe hêzeka xwecihî ye û ser bi desthilata Iraqê ve ye û xelkê Şingalê dibêjin ewa em ji DAIŞ'ê parastîn. Yanî ew jî miletiya me ye. Ew jî ne yekî xerîb e, ne ji dewleta hatine. Ji Şingalê ne, xelkê Şingalê ne, Êzidî ne. Heçê qebûl neke karê derkeve. Wan gelekî misaada me kir. Ne ji wan ba niha gelekî ji me nebû. Û fiilen Erdogan vêca vête gote zêr tu Şingal dem. Şingal pkk û ew Ne DAIŞ in, ew DAIŞ e. Ev e demê dehan salan e Tirkiye bi erd û asman hêrişan bi ser pkk di nav û dervey Tirkiye pêk diîne. Lê ev pirse nehatiye çareserkirin ku şareza bawer dikin vejandina pêvajoya aştiyê çareseriya bi tinê ye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.